Belê temaşevanên hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser qurbaniyên ku di zîndanên rejîma Esed de di encama eşkencê de jiyana xwe ji dest din niha çalakvanê siyasî Şepal Brahîm li gel min e. Kak Şepal dembaş di dema niha de tiştekî cihê matmayiyê tê holê ew jî ew ku rejîma Esed Navên wan kesan belav dike ku di zîndanên wê de di encama eşkencê de hatine kuştin belav dike. Bi nerîna te ev hingava rejêma Esed çi şiroveyekê dê û çi wateyek jê re tê kirin? Dem baş ji we re. Bi rastî ev tiştê ku anha dawî çêbû teban ji berî anha de jî rejîm navê gelek xelka şiyandibûn. Belê. Pir jî ew xelkê gol li zarokê xwe dipirsîn, ji wan digotin ino ev hatine mirine yanî bi nexweşîna mueyen hatine mirinkirin û tiştek navê wan li cem tune ye û hûn karin nifûsê wan yan ew tiştê emanetê wan hûn îstîlam bikin. Teban gelek ev şehede hatin li ji wan xelka standin. Bi rastî me ji geleka re jî got wan şeheda nestênin ji ber ku dawa di laşê wan bikin yanî bi kêmayî. Di dema dawî de wek hûn zanin rejîm ev nav şiyandin, ev lêstê ku hazir kirin şiyandin, dixwaze teban ji gelek tişta fêde bike. Yek ji wana meselen dibîne ino ev yanî ev rêxistinê navdewletî her wiha ev biryara navdewletî heta roja îro jî pê re disekine, bi rengekî dî pê re tê sekinandin. A di dûa jî Piştî ku bêhtir gavê xwe li ser xaka Sûrî qezenc kir, dixwaze ji vî melefî xilas bibe. A sisiya jî piştî ew dawê ku li ser wan kesê ku îcram kirine di wa zindana de, dixwaze bide diyarkirin ino ev kesê hana va ez bi destê xwe ez navê wan dişênim ji ber nema wan kuştiye bi nexweşiya hatine yanî mirine. Belê. Dixwaze bi rengekî û dî xwe ji vê meselê xilas bike, ji ber mesela yanî edaletê di li cem mafê mirova her wiha di Lahayê de ev mehkeme naçe nayê sekinandin. Em hemû jî zanin qediya Rawenda yanî piştî 29 salan nûka tehqîq bi rola xwe lîst. Ji ber tiştek heye li vê derê dema ku di welatekî de ev problem çêdibin û ev hejmara kuştiya di zindana de çêdibe, dema ku çareserîkê jêr nebînin yan wan kesa muhasebe nekin, fe new'ek ji temerud çêdibe li cem miletê wana û dikevin muwacihê de ino win doza mafê mirova dikin û her wiha we ji filan qediye re we tiştek nekir. Ji ber wilo welatê cihanê dixwazin bi rengekî bidin xuyakirin ji miletê xwe re ino em doza mafê mirova dikin, em doza ev kesê ku eşkenciya dibînin yan Baş e mamoste Şepal ez dixwazim tu bi hûrgulî ser wê çendê rawestê û piştrast bikê ev navên ku rijêma Esed belav dikê tê de dibêjê di bin eşkencê de jiyana xwe ji dest dane ango sedema mirina wan nexweşî ye? Eger ev zanyarî dev te hebe? Na ew nabêjin ew di eşkencê de hatine kuştin. Ew ti carî ew rejîm ne yekî wilo bêaqil e ku van karar dike. Ew çi dibêje? Dibêje ev însan mirine. Nexweşiyê wan dinîvisênê. Dibêjin ino ev gurçikê wan ziwa bûne. Hin kara jî dibêjin dil dilê wan yanî nexweşiyê dil mirine. Ew bi vî rengî dibêje û ew şehadatê ku mirinê gelek ketin destê me de. Yek jî nayê xuyakirin tê de ino rejîm dibêje ev li cem me hatine kuştin. Ew qewaim derketin, ew listê ku derketin, ew listê ê ê rêxistinê Sûrî ne ev ê ku rewş yanî civaka sivîl de kar dikin, wan gotiye ino di bin tezîb de hatiye kuştin. Lê rejîm îtîraf nake bi vê bi vê tuhumê dibêje na ev mirin e yanî û Mirin li hemû dera çêdibe û hûn xwe jî zanin piştî rêxistina Efû Duweliyê a Amnesty dema ku rapor derxist bi 13 hezarê kuştî ê ku di zindanê de hatine kuştin Sednaya de bi dîkomentkirî teban hemû bi nav û ew soretê ku Qeyser ew bi navê ku dibêjin Caesar ew ê musewirê şorta eskerî ew jî dema ku nav û soret wana bela kirin Ew hemû hatin dîkomentkirin. Beşar di çi dibêje? Dibêje wî sehafiyê Emerîkî dibêje ez ne bi hewcet im ku ez bêjim ez wa dikujim. Li cem min di destûr de heye îdam heye. Evana temerûd kirin. Yanî maf didê xwe ino çi dikê ber bikê. Lê mixabin dîsa ez dibêjim yanî me li gel wezara gelek wezareta me name şiyandin. Li gel mekteba dîmistûra me şiyand. Me got bê ku wexta bêdengî çêbibê win li rewşê meyzênin. Bêdengî bê. Kesê mane jî wê wê jiyana xwe di zindanê de bidin. Yanî her wiha jî em hemû jî Baş zanin. e mamoste Şepal ez dixwazim wê pirsê jî bikim, kuştin û şehîdkirina xelkê di zîndanên rijêma Esed de di encama eşkencê de çi core tawanek li ser astê navdewletî tê li qelemdan? Ana bi rastî ew munaqeşe dikin, yanî ew wexta em li gel hevdu munaqeşe dikin û em guftûgo dikin, ew dibêjin em vê rewşê qebûl nakin. Belê. Her wiha mîdyeyê wana, meselen ev qenalê wan û radyoyê wan û cerîdeyê wan û mewqi'ê wana bi rastî gelekî ser dinivîsênin. Lê xuya ye, xuya ye ke wek biryar nedane standin heta anha ku karibin tiştekî bikin. Yanî ez vê tim dibêjim di di Cinêv de Yanî ez giyam wek kesekî ez giyam qonaxekê ku min dît xiyanetek heye bi vî melefî re. Yanî 18 dewlet bi me re rûniştin, Rûs jî hazir bûn. Yanî çareseriya girtiya cûman tune ye. Yanî ji me re dibêjin, dibêjin heta em nikarin lêstê nava bişênin. Yanî Ferensiya ji me re got, got me gelek lêste şiyandine, me doza azadiya wan kirine, piştî demekê me hes kiriye di riya îstixbarat de ku ew ku dane kuştin. Yanî dibêjin rê cem me tune ne em doza girtiya bikin. Yanî ev mesele girtiya jî girê dan bi rewşa siyasî ve. Bi rexmî me got rewşa. Baş e mamoste Şepal pirsek di vir de heye. Ev biryara rijêm dayê ku navê kuştiyan belav kir, hevdemê wê çendê hat ku lû danûstandinên sîtane li Kûlsûtçî hatine lidarxistin. Di yek demê de hatin, ev çend nayê wateyê ku rijêma Esed piştevaniyeke navdewletî wergirtiye ku her sê welatên gerentor piştevaniya wan wergirtiye da ku bi vî karî re bê xwe em bêjin bê tawan derxê li pêşiya civaka navdewletî. Taban ev gotin gelek rast e, di tewqîta ku derxist berî vê estana berê Sewtşiya deha bû, Ew xwestin bidin xuyakirin ku win li piştgirtiya me nekin yan win li gel me guftûgo nekin, tiştê mayî jî em ê wan bikujin. Yanî eşkere nav şiyandin û ev lêste yanî teb'an ev jî opozisyona klasîkî jî ew jî rolek selbî lîst, rolek yanî bi rastî rola girtiye bi bi rengekî hêja nehate standin. Yanî ti me ji wan re jî digot, me digot vê rewşa girtiya nexin di rewşa mufawedatê siyasî re. Ev rewşek însanî ye. Ev lazim nekeve di şurûtê mufawedata de. Lê mixabin opozisyon û ev hêzê navdewletî nikarîbûn wî wî mijarî bikişênin ji mijarê mufawedat û danûstandinê siyasî. Di ana di Astana de, di Sûtşî de bihûre, di Sûtşî de ewan dixwazin bidin xuyakirin ino fî hal win Li gel me te yanî razîbûn û nedin kesê mane jî em ê wa bikujin. Ji ber evê hatine kuştin bêhtiriyê wan ê ku 2011 û 2012 hatine girtin û û û tarîxa ku hatine kuştin bêhtirê wana kê ji destpêka sala 2011 dê di 15 meha yekê 2013 heya dawiya meha du hezar û yanî sala 2013 ev hatine kuştin. Ê pişt re bi rastî nûçe li cem me tune ne. Yanî li cem me bi rastî hijmar gelek hatiye kuştin. Gelek malbat jî çûne zarokên xwe pirsîne hatine kuştin. Heya anha jî me bela nekir lê mixabin xuya ye yanî îtîfaqîk heye di nav van dewlete de, Tirkiye, Rûsya ye, Emerîka ye, rejîm e. Ew li gel hevdu bi hevdu re emze kirine. Rewşa girtiye bi rastî jî hê çareserî nedîtine. Tenê rejîm di vê cewla Sûtşî de gotiye bere opozisyon yan ev leşkerê ku girtî li cem wan hene bere bidine me em ê li gel wan du cara bidin yanî fe ew dixwazin wan girtiya jî bikişênin lê girtiye siyasî misalek nemûne ez ê bêjim girtiyê kurd nehatine holê jî yanî hê kes behsa van jî nekiriye. Ya di duwa, ez dixwazim ji we re jî bêjim, opozisyon di dema dawî de malbatê kesê ku girtî ne dawa pera ji wan dikin heta ku navê wan bixin lêste de. Yanî bi dihê nava ji me re hatine dawa 5000 û 10,000 dolar kirine. Mixabin ez vê dibêjim teb'an. Ji ber wilo jî yanî tîcaret bi navê girtiye hat kirin. Çi van grûpê yanî evê evê grûpê ku bi navê opozisyon de bê yan girtiyê ku li cem PYD'ê bin yan girtiyê li cem rîjam rijîm bin evane dixwazin bi rastî jî tîcaretkê bi van însana bikin û dixwazin jî vê van girtiya bixin qaxetek dextê ji ji hêzê navdewletî re û tehdîd didin in û win bi me re nesekinin tiştê ku li cem me hebin jî ev didin kuştin. Gelek spas ji bo çalakvanê siyasî Şepal Îbrahîm ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas mamoste.